Niha jî birêz Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS mêvanê min e. Birêz dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Ji karên kongira çaran we çi bi dawî kiriye? Spas, wela karê kongira çara berdewam e, 14 heyvê heta niha û me yanî parçe parçe kongreyê xwe kir. Hilbijartina nûnerên jina û xorta û serbixweyan û wana hat hilbijartin bi şêwazekî demokratîk û lîcan û bi rêkûpêk û bi ruhekî berpirsyarî. Piştî jê xelas bû dû re kongir ev ew deste ye yanî di Encûmena Niştîmanî Kurdî yê ku nûnerê ku derketî û nûnerê Ehzaba Pevra teqwîl kiribûn ku Belgenameyê encûmenê munaqeşe bikin û danûstandinê ser bikin. Yek jê rapora siyasî ye, di do bernameyê siyasî bû, sisê lîsta kar ya daxilî bû. Ew têbînî û mulahezat û munaqeşe li ser çêbû. Celsa doh de 28 ê heyva yazdeh heta wextekî dereng nîqaşeke baş li ser va mesela çêbî. Tekez kirin ser gelek helwêsta siyasî û teqrîra siyasî û bernameyê siyasî her wesa hinek zêdebûn kêm zêde mulahezatê xwe û têbîniyê xwe tê de hatin gotin. Lîsta kar jî pesend bû şiklekî û helwêsta encûmenê derbarî va tiştê ku dora me tev de wekû keyaneke siyasî nêrîna wî li ser Çim tiştê ku eleqedar bi wed'ê Sûriye ve, wed'ê miletê me ve û qediya Kurdî, qediya Kurdî ve û xebata Encûmena Niştîmanî Kurdî û armancê wê û hedafê wê li ser hemî astê siyasî û diplomasî û navdewletî hemiyê bê dar hat diyarkirin. Ser wê Kê jî kongir xelas bû niha beyana xîtamî va belaxa xîtamî derket belaxeke berfireh e û ew mulexesê wa tiştê ku çêbûyî hemî tê de diyar e û nuqatê esasî tê de xuya ne. Baş e. Birêz heykeliya nû ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê çi ye? Heykeliya nû Encûmena Niştimanî Kurdî ye. Encûmena Niştimanî Kurdî ji Ji nûnerê ehzaba û her hizbekî du nûner in. Her wesa nûnerê serbixweyan in. Ew serbixweyê me yî ku tê de hatin hilbijartin ji mara we û nûnerê jinan komelê munezematê jinan in yê xortan in. Çend kesayetiyên berbijartî ne ew jî me pê exna û xurtbûn û zengînbûna kongre pê ew kirin. Ev Qiwamê wê nêzîkî 80 kes in. Ji nûnerê Kobanê jî hene û yê Efrînê jî hene û mukewinê Êzîdî jî di nav de heye û hemî pêkhatên ku di Encûmena Niştîmanî Kurdî de tê de heye wê dest bi bernamejê xwe bike, piştî wê dest bi karê xwe bike, ji bo wan ofîsên mekteb encûmenê vejîn bike, her wesa hemî ofîsên wê û desteyên wê vejîn bikin û karibin dest bi qonaxeke nuh bikin. Di vê boneyê de dikarim bêjim gelek kesên nuh hatine Encûmena Niştîmanî Kurdî cara ewil de di hundirê encûmenê de cih digirin û gelek tecrîba wan jî berê dirêj me heye di encûmenê ew jî hinek mane mane. Wekû kê mamoste? Yanî wekû kesayatî, partî, kesên serbixwe, kesên akademînas? Wekû kesayatî. Wekû kesayetî, kesayetî hatin hilbijartin û di hundirê menatiqa de, di encûmenê xwecihî de hatin hilbijartin. Xelkek yanî hinek ew kawedirê kevnî ku mayîn, hinek ji wa jî man, yê tecrîba wa heyî carek dî sîqet bi wa çêbû, hevalê wa sîqet dan wa wan derxistin û hinek nuh jî derketine. Yanî rêjeya nuhbûnê baş ya berz e û her wisa. Belê. Baş e birêz birêz Mihemed. Desteya giştî ya ku hatiye hilbijartin karê wê çi ye? Birêz Mihemed nizanim diyar e peywendî bi mêvanê me re hatiye birîn. Eger hevkarên min tekez bikin belê peywendî hatiye birîn. Em ê hewl bidin careke din peywendiyê bi belê. Hevkarê min dibêjin peywendî vegeriya. Mamoste pirsa min ew bû desteya giştî ya ku hatiye hilbijartin karê wê erkê wê çi ye? Erkê wê hemî biryarê encûmenê wê ofîsa îştirafê li ser hemî ofîsên encûmenê bike, wê ofîsê destnîşan bike û mehamê wa wê îştirafê li ser karê wa bike. Her wesa serokatiyê hilbijêre, her wesa emîndariya giştî jê wê derkeve. Yanî ew wekû wekû berlemanek e. Nûnerê milet û nûnerê her cihekî û nûnerê ehzaba û nûnerê her kesî tê de ne. Wê tê de biryarê siyasî û her wesa piştevanî û alîkarî û pesendkirina ser ofîsa û kar mutabaa karê va her tiştî bê kirine. Baş e birêz Mihemed serokatî wê çawa be? Yanî eger heye serokek were hilbijartin û du cîgerên wî hebin yan serokatî wekû deste bimîne yan serokek bi tenê were hilbijartin çawa ye eger biryar biryar hatan biryar hatan wek deste bimîne wek desteya serokatiyê bimîne heta niha mesela jimara wê Wek pêşinyar heye lê jimara wê nexuyaye rengê wê civata bê de tekîd bike wê jimara wê desteyê çend be. Em çavnêrin ku partî jî tê de hebin û hinek serbixwe jî tê de hebin û ku kewnê Êzidî jî cihekî wî taybet hebe. Ser vê yekê ew mîne ew deste ye serokatî. Ew deste mayê civîna bê de ka jimara wê çend e û wê çawa destnîşan bibe. Belê. Ev ev axaftina tu dikî birêz Mihemed. Wê kengî bi dawî were? Wê kengî bi yanî em bêjin kongira ENKSê bi wê giştî bi dawî were? Kongira ENKSê ENKSê xilas bû doh dawî hat û îro belaxa xîtamî derket. Kongira dawî hat. Ma çi ma rêveberina karê wê û pêkanîna ofîsa û ev şixulekî dî ev şixulê desteya nuh ya derketî Encûmena Niştîmanî Kurdî ew ê îca dest bi karê xwe bike. Mutemer xilas mutemer dawî hat. Heya ku ji mutemer derketî Encûmena Niştîmanî Kurdî ye ew îca wê dest bi karê xwe bike. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Mihemed. Nerîna kongira çaran Ji pêşhatayên dawiyê nexasim operasyona Tirkiyê li ser bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Çi helwêst tê de hatin dan? Belê, me kongrê dawa kiriye ku no şerê nav pkk û Tirkiyê neyê ser erda Kurdistana Sûriye û û mentiqeyê dûr bike ji tengaviyê û zehmetiyê û kewarisê ku li ser xelkê çêbin. Ser wê yekê helwesta kongrê vî şiklî bû. Talebe ji welatên muhim bikin Rûsya û Amerîka û aliyên navdewletî ku karibin nehêlin ev destêwerdan di hundirê nav miletê me de çêbe û muanata xelkê zêdetir bibe. Belê. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Smaîl endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê. Pîroz be ku kongira we bi dawî hat. Hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Gelek spas.